Ev etkinlîka me ji ber Fetha Mekkê em tîne hûn hemî xêwetî. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الرحمن الرحيم محمد رسول الله. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. İşte Mekke'nin fethi, besmelenin kemale ermesi demekti. Fetha erd Fetha toprak Fetha şehri ve Fetha merke nişan merke ki Fetih ya dilane Fetih Fetha ew ruhê qirîj bî nêv taybînê derxist nêv rehnayê. Ew kombîniya ji bo ji bo riza wî ji bo hejîkirina wî însan li vê dönema holê heqa toplum ji Xwedê dûr birî heqa toplum berê xwe dayî û guneh û tarîtiyê vê vê ortamê de vê toplumê de genellikle nû ortama îşev hemîl bî emriya Xweda de enhu. Nû toplum hemîl îsyanê de. Her fekin kimligê wa insana ji navê wa Müslümanın ama û hal hareketê wa gayri İslamî ne. Veca îro tu felkî nêv wê alemê de hemî kesê xwe gunehkê girtî, hemî kes ketiye wê tarîtiyê de eğlence, keyf herin va kafên hen û hemî çi tu felkî nêv wê toplumê de %99 em ê bijî ha. %1 wê îro ev kombîniya ha me terka wek wek keyf û lezzeta wa çerezo wa içecek miçecek ho çî ne vêca me terka wa tişta kiye em ji bo Xwedê hatîne vêdê ha tek gaya me amaca me Allah rızası ye vêdê ne ti tişt diye ev nokta gel önemli ye û asıl konu me ji me li vê 5 deqa se muhasebe û tefekkür em bijî Tedît saliş emrê me çû ve salı wey avêj li bûre tu felkî göz açıp kapatmayla emrê insanî xilas bi ve salı me sal 2021 ve me xilas ke em ê kevî 2022 Müslüman aslında gerek bîje ve saliş emrê me çû gelo vê salê de min ji bo Xwedê min çi kir? Piş sala piş emrê xwe ve fekê min ji bo Xwedê çi kir û hesabê wê bike yanî muhasebe ev e. Hîm hûn nemirî Müslüman hesabê emrê xwe bike gelo me emrê xwe mil be çi de do ev gerek mû vê ji xwe re bike îşev sibahî Xwedê Teala Azze ve Celle ayetê de bîji kî Eyehsebul insanu en yutreke suda. Bîji qey insan zanil ki me insan baş bû ji xwe liqandiye. İnsan zanil ki me ew hema welî wey heywan gê welî me rêke bixwe vexwe welî bineve me insan me ne baş bû ji me xwe liqandiye. Xwedê Teala Azze ve Celle yani Xwedê Teala Azze ve Celle fekî gençler tevekkül ibadeti gel mezin e. Heta insanê tefekkürê fêm neke çiqa ibadetî jî bike nagihî wê lezzet wê derecê û tefekkür mû îşkê bike mû sev bifikirîne mû wê hikmeta tî de bibîne. A tefekkür ew e. Hadîs dîja Peygamberê Xweda aleyhisselam bijî kî Mirine gel bînin bîra xwe. Bijî çünkü hûn mirine bînî bîra xwe hûn zû zû tevil xeto gunha nabîr. Bijî insanê me zengîn özellikle mirine bîne bîra xwe. Bijî ew zengîniya wî wî azıtmış nake. Nahêle ew bikeve xeto gunha de. Bijî însanê feqîr ji tefekûr bike û tewekûla xwe bide Xweda ew însan ji feqîriya xwe gazind û şikayeta ji nake. Û yê rehet bê yanî na bijî wila ev zengîn e erebo vî hey ew xaniyê vî hey yê sinmişê Rabbê alemê bi yê sebir ke. Yê ji heyata xwe ji memnûn be. Û bijî kî saete tefekûr muqabilê 40 şevê nafîle îbadetê ye. Modern hayat en çok tefekkür dünyamızı felç etti. Kalbimizi öldüren zikirsizlik, aklımızı öldüren fikirsizlik, hayatımızı öldüren eylemsizlik oldu. Şırnak Hür Gençlik olarak bu akşam gençlik buluşmalarında Mekke'nin fethini, Mekke'nin önemini, o zamanda yapılan mücadele olsun, Mekke'yi nasıl fetih edildiğine dair sinevizyon gösterisinde bulunduk. Hür Gençlik olarak daha çok böyle programları düzenlemeye çalışacağız. Allah razı olsun.